Navê te çi ye? Navê min E. Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Alo. Kuro ne alo ye, bawer bawer ez im bawer. Bawer tu yî? Erê. Çawa yî, baş î? Baş im, tu çawa yî? Kuro walla tu hevalekî baş î ha. Kî ya? Erê. Çawa diçê? Bawer e bawer. Bawer e ha. Baş e baş e. Ê gund çawa ye? Tu çawa derbas dibe? Wellay gund pir xweş e. Berf dibare, dinya sar e lê disa jî pir xweş e. Ha. Erê welle. Ha belê belê belê. Wekî din? Ez jî dixwazim pê re bipeyivim. Ê baş e baş. Ha Bawer. He. Rojda li vê dê ye Rojda. Ê. Dixwaze bi te re baxive. Pir muhîm e. Nizanim. Çi? Dibêje çi? Dibêje gelek muhîm e. Belê gelek muhîm e. Ha dibêje dibêje pir muhîm e dixwaze bi te re baxive. Te ka bide wî bide wî. Ha ji te re kerem ke. Alo Bawer. Gelek nemîne. He. Tu çawa yî? Baş im tu çawa yî? Tu baş î? Baş im spas. Gund çawa ye? Wellay baş e. Sar e lê disa ji dinya xweş e. Wa em ê biçin sînemayê bi Azad re. Welle? Belê, fîlmê Nicole Kidman heye. Ê silavê min jî Nicole Kidman re bêje. Ê ser çava. Ez jî dixwazim herim sînemayê lê gund sînema tune. Lê tu ê roja yekşemê werî? Duşemê, duşemê, ez ê roja duşemê werî. Duşemê werî? Lê Dêrsim dûr e. Ê em karin dîsa bi te re temaşe bikin. Dibe. Bila bila gelek bila gelek neçe. Baş e temam Bawer. Ez ê bidim Azad. Xatirê te. Her roj baş ji te re. Erê Bawer. Emrî. Ha. Te gotê duşemê werî? Erê erê. Ha tê duşemê vegerî. Baş e baş e. Baş e bo pirtûkan. Ha Te çi kir? Erê. He. Ya Azad. He. Bi rastî li gundê me zanî. He. Her kes dixwaze kurdî bipeyve. Belê belê. Her dem çavê wan li televizyona kurdî ye. Erê erê. Erê. Ê tiştekî baş e. Ji te re gotibi birayê min. He. Erê. Ha birayê te yê mamoste. Erê wele. A belê belê tê bîra min. Kuro daxwaziya wî heye yaw. Xêr e? Xêr e erê wele. Çi dixwaze? Pirtûkan dixwaze pirtûkan. A ê wela rast e. Tu zanî? Belê. Li gund pir zarok hene. Hemû jî dixwazin kurdî fêr bin. Belê belê. Lê lê pirtûk tune. A rast e. Kêmasiya me heye bo pirtûka. Belê belê. Tu ji karî ji me re 20 pirtûk bişînî? Belê belê ez ê bişînim. Çi pirtûkan dixwaze? Boy zarokan, boy zarokan. Bo zarokan? Erê. Ê baş e baş e ez ê bişînim. Eger pere cem te tune here cem Mehmeyî Qirix. Kuro na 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 bawer eyb e em hevalê hev in basa pera neke ez ê bişînim. Tu silavê min jê re bêje welley. Baş e baş e îro na sibe ez ê ji te re bişînim. Pir baş dibe kuro. Ez ê bi bi otobusê bişînim otobûsa Dêrsimê. Erê bi otobûsa ekspresa Dêrsimê bişîne ha. He baş e lê her pirtûkekî çend nimûneya bişînim? Bo ez bizanim. Penc nimûneyan bişîne penc penc. Ha her yek penc. Erê. Sibê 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 ez ê ji we re pirtûka bişînim baş e? Pir baş dibe kekê min. Baş e Bawer dîsa silavê min bike bila perê te gelek neçin. Spas. Ha ha baş e. Ê çêbû. Ê temam. Ka bide Rojda Rojda çi dixwaze? Ha tu dixwazî dîsa Rojda re bipeyivî? Kerem ke. Ji çi? Alo Bawer. Erê. Ez jî dixwazim pirtûkan bişîn. Gelek pirtûkên kurdî li cem min jî hene. Kizê tu ji min re pirtûkan bişîne. Belê belê ez dixwazim. Ez ê xelata te bidime te. Na na. Xelata te çi ye? Tu bi saxî were bes a. Na na xelatek baş e ha. Çi xelata? Mêr dî mêr. Mêr? Erê mêrê gundê me şêr re şêr. Deka deka bes e lo. Me me re şêr re wellehî şêr re. De hedê hedê bi xatirê te bila perê te neşe. Kes te negre wî bînim ji te re xatir. Bizanim jî nabe. Na spas spas. Çima? Ez baş im wisa. Keçê kes te negre tu mal mayî. De bela xwe ji min veke. Tamam tu pirtûkan bişîne pirtûkan bişîne. Silavê min ji her kes re bêje. Ser çavê min. Ha silavê wî xortik jî hene ha ji te re. Ê baş e ser çava. Her roj baş roj baş tu min xweşî. Tu jî bimêne xewşê de. Îroj em ê bibînin bê ew lêkera xwaztin û dîtin çawa tên bikaranîn di dema nuha û di dema bê de. Yanî di prezantê û di futurê de. Xwaztin yanî bi îngilîzî to want û bi fransî vouloir. Vouloir. Bi kurmancî xwaztin. Xwaztin. Em bi dema nuha dibêjin ez dixwazim, Ez tu dixwazî, ew dixwaze. Em dixwazin, hûn dixwazin, ew dixwazin. Lê bawer di dema bê de çawa tê gotin? Ez ê bixwazim. Ez ê bixwazim. Tu yê bixwazî. Tu yê bixwazî. Ew ê bixwaze. Ew ê bixwaze. Em ê bixwazin. Em ê bixwazin. Hûn ê bixwazin. Hûn ê bixwazin. Ew ê bixwazin. Bixwazin. Ew ê bixwazin. Azad, tu jî lêkera gotinê ji me re bi kurmancî bibêje. Gotin an jî bi îngilîzî to say û bi fransî dire. Bi kurmancî gotin em di dema nuha de koka wê ya dema nuha bi kar tînin dibe bêj. Bêj. Hingê em dibêjin ez dibêjim, tu dibêjî, ew dibêje, em dibêjin, hûn dibêjin, Ew dibêjin. Dema bê yanî futura wê çawa tê bikaranîn? Ez ê bêjim. Ez ê bibêjim. Ha, ne ez ê bêjim. Neke. Ez ê bibêjim. Ez ê bibêjim. Bibêjî. Ew ê. Ez ê bibêjim. Tu yê. Tu yê bibêjî. Ew ê bibêje. Hûn ê. Em ê. Em ê. Em ê bibêjin. Hûn ê bibêjin, ew ê bibêjin. Hûn fam dikin? Erê. Alo. Kuro ne alo ye, bawer, bawer, ez im, bawer. Bawer, tu yî? Erê. Çawa yî, baş î? Baş im, tu çawa yî? Kuro wela tu hevalekî baş î ha. Kî ya? Erê, çawa diçê? Bawer e, bawer. Bawer e, ha. Baş e, baş e. Ê, gund çawa ye? Çawa derbas dibe? Wellay gund pir xweş e. Berf dibare, dinya sar e, lê disa jî pir xweş e. Ha. Erê welle. Ha, belê, belê, belê. Wekî din? Ez jî dixwazim pê re bipeyivim. Ê, baş e, baş e. Ha, bawer. He. Rojda li vê dê ye, Rojda. Ê. Dixwaze bi te re biaxive. Pir muhîm e. Nizanim. Çi? Dibêje çi? Dibêje gelek muhîm e. Belê gelek muhîm e. Ha dibêje dibêje pir muhîm e. Dixwaze bi te re biaxive. Te ka bide wî bide wî. Ha ji te re. Kerem ke. Alo Bawer. Gelek nemîne. Ha. Tu çawa yî? Baş im tu çawa yî? Tu baş î? Baş im spas. Gund çawa ye? Wellay baş e. Sar e lê disa ji dinya xweş e. Wa em ê biçin sînemayê bi Azad re. Welle? Belê, fîlmê Nicole Kidman heye. Ê silavê min jî Nicole Kidman re bêje. Ê ser çava. Ez jî dixwazim herim sînemayê lê gund sînema tune. Lê tu ê roja yekşemê werî? Duşemê, duşemê, ez ê roja duşemê werî. Duşemê werî. Lê Dêrsim dûr e. Ê em nikarin dîsa bi te re temaşe bikin. Dibe. Bila bila gelek bila gelek neçe. Baş e temam Bawer. Ez ê bidim Azad. Xatirê te. Her roj baş te re. Erê Bawer. Ha. Ta te gotê duşemê werî? Erê erê. Ha tê duşemê vegerî. Baş e baş e. Baş e bo pirtûkan. Ha Çi kir? Erê. Ha. Ya Azad. He. Bi rastî li gundê me zanî. He. Her kes dixwaze Kurdî bipeyve. Belê belê. Her dem çavê wan li televizyona Kurdî ye. Erê erê. Erê. Ê tiştekî baş e. Ji te re gotibe birayê min. He. Erê. Ha birayê te yê mamoste. Erê wele. A belê belê tê bîra min. Kuro daxwaziya wî heye yaw. Xêr e? Xêr e erê wele. Çi dixwaze? Pirtukan dixwaze pirtukan. A ê wela rast e. Tu zanî? Belê. Li gund pir zarok hene. Hemû jî dixwazin Kurdî fêr bin. Belê belê. Lê lê pirtuk tune. A rast e. Kêmasiya me heye bo pirtuka. Belê belê. Tu dikarî ji me re 20 pirtuk bişînî? Belê belê ez ê bişînim. Çi pirtukan dixwaze? Boy zarokan, boy zarokan. Bo zarokan? Erê. Ê baş e baş e ez ê bişînim. Eger pere li cem te tune here cem Mehmeyê Qirix. Kuro na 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 bawer eyb e em hevalê hev in basa pera neke ez ê bişînim. Tu silavê min jê re bêje ew lê. Baş e baş e. Îro na sibe ez ê ji te re bişînim. Pir baş dibe kuro. Ez ê bi bi otobusê bişînim, otobûsa Dêrsimê. Erê bi otobûsa ekspresa Dêrsimê bişîne ha. He baş e lê her pirtûkekî çend nimûneya bişînim? Bo ez bizanim. Penc nimûneyan bişîne, penc, penc. Ha her yek penc. Erê. Sibê, sibê, sibê ez ê ji we re pirtûka bişînim, baş e? Pir baş dibe kekê min. Baş e Bawer, dîsa silavê min bike bila perê te gelek neçin. Spas. Ha, ha, baş e. Ê çêbû. Ê temam. Ka bide Rojda, Rojda çi dixwaze? Ha, tu dixwazî dîsa Rojda re bipeyivî? Kerem ke. Ji çi? Elo Bawer. Erê. Ez jî dixwazim pirtûkan bişîn. Gelek pirtûkên kurdî li cem min jî hene. Qizê tu ji min re pirtûkan bişîne. Belê belê ez dixwazim. Ez ê xelata te bidime te. Na na. Xelata te çi ye? Tu bi saxî were bes a. Na na xelatek baş e ha. Çi xelata? Mêr dî mêr. Mêr? Erê mêrê gundê me şêr re şêr. Dika dika bes e lo. Ne mêr e şêr e wellehî şêr e. De hedê hedê bi xatirê te bila perê te neşe. Kes te negre wî bînim ji te re xatir. Bizew jî nabe. Na spas spas. Çima? Ez baş im wisa. Keçê kes te negre tu mal mayî. De bela xwe ji min veke. Tamam tu pirtukan bişîne pirtukan bişîne. Silavê min ji her kes re bêje. Ser çavê min. Ha silavê wî xortik jî hene ha ji te re. Ê baş e.